لەبارەی ئەم بڕیارەی یەکێتی زانایانی ئاینی ئیسلامی کوردستان لقی دهۆک لەگەڵ بەڕێز مامۆستا جیهاد بێسفکی سەرۆکی یەکێتی زانایانی ئاینی ئیسلام لقی دهۆک قسە دەکەم. مامۆستا جیهاد زۆر بەخێربێی بۆ کوردستان 24. مەبەستمە بزانم بۆچی یەکێتیەکە بڕیاری داوە کە ئامادەکردنی خواردن لە پرسەدا قەدەغە بکات، بۆچی گەیشتنە ئەم بڕیارە؟ هۆکار چی بوو؟ بەلێ bi navê Xwedayê mezin û dilovan wekî ya diyar piştî gelek gile û gazinde bo me hatin şilayê xelkî ve ku eve bargiraniyeka mezin bû li ser xelkê şilayê aborî ve her dîsa wez'ê aboriya xelkî di vê heyamê de gelekê nexweş bû gelekê xirab bû dîsa hinde êşê vegir belav bibûn wekî kulê rayê û xeyrî wê hem dîsa ji nahiya şer'î jî ve bi rastî ku eva he neya dirist e, eva vê gavê tête kirin, ev zêde mezaxtin e. Me piştî teb'an wekî me bere xedayê gelek gunda li Duhokê, gelek menteqa hema wa bi xwe ev biryare da. Yanî e'lan kir ku êdî xilas em ev binemala yan ev gund e, em êdî meselan xwarinê di nav taziya de na danîn. Teb'an me jî wek Yeketiya Zanatayên Îslamê Liqê Duhok Piştî çendîn kombîn me kirîn, me rawêjkarî li gel canibê îdarî em bêjîn yê dîsa kesanên rîspî û maqîlên deverê û li gel mamostan xwe yên ayînî û li gel ewqafê me evrûkem gehiştine der encamekê ku em eva henê qedexe bikeyn û bêjîne xelkî êdî xelk bo zad xwarinê neçîte wêrê. Ji nahiya şerîetê jî ve Taban İslam çawa dibêjît ka çawa vê gavê bêjin gela muxalifî şerîetî ye. İslam wextê sehabiyek çûwa ber dilovan ya Xwedê şehîd bûy. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser min çi got? Got Isna'u li ali Ce'fera ta'amen fe innehum qed atahum ma yeşguluhum. Got hîn hîn herin zadî bo dirist ken bo kesûkarê Ce'ferî çiko boçî ew mijîl bûn bi evî cenazê henê ve. Nuke bilekis ya lê hatî ew kesê emrê Xwedê diket kesek ji mala wî meselen êke deyka wî ya mirî an bavê wî yê mirî gelek cara ser qebra telefonê diket erê ez xwarinê beme mizgeftê nebem erê em kê bi danên zadî yanî pitir mişkîla wî zad e iş mirî ku gelek cara qerdar jî dibûn. بەڵێ زۆر باشە ئێستە ئێوە بڕیارەکەتان داوە دەڵێن کە قەدەغەیە بەڵام ئایا ئەم بڕیارە تەنها وەکو یەکێتی زانایانی ئاینی ئیسلامی کوردستان لقی دهۆک بڕیارەکەتان داوە یاخود لایەنە پەیوەندیدارەکانی دیکە پێکەوە هەماهەنگیتان لەگەڵ دەکەن بۆ ئەوەی دیاردەکە نەهێڵن یانیش ئارەزوومەندانەیە بۆ نموونە هەر کەسێک کە پرسەی هەبێ بە ئارەزووی خۆی دەتوانێ خواردن دروست کا یاخود نا؟ ئەم وەختێ دبێژین قەدەغە bi rastî em ne ciheteke wisayne tenfîzî ku em bişên evê qedexe bikeyn nexêr em ji layê şerîetî ve dibêjîn ne dirust e û piştîngê me peywendî hebû li gel cihetên îdarî ekîd ew dê pê rabin em bêjîne mamostan xwe yên ayînî jî. Ev di gotarbêjên parêzgeha Duhokê ku di gotarê di xwe de bêjine xelkî wextê dibîte demê xwarinê nemîne li wêrê yanî herî çîte mala xwe. Kes û karê tu wî mesene vê di nêzîkî wî ew çend pênc şeşekin ka dehekin ewana bena mala xwe yanî ew jî nebiçin bêşê bikin çiko niha li Duhokê bêşê heyn yanî dê bêjin gundekê hey bêşa diket. Yekê hey bi dilî wî nîne van para didet. Şer'en jî ev heram e çiko qaîdeke şer'î dibêjît ma uxize heyan uxize xesben. Tu tiştekî bi şerm şêkî bistînî her wekî tu bi xesb jê bistînî. Fe teb'en di mizgefta de bi hîç rengekî çênabît. Ew êk du tew'iya ji nahiya şerîetî ji ve xelet e xelk çîte wêrê. Ya sê jî me gotiye cihetê îdarî ku ew ev vî karê hene rabin نەهێلن ئەڤا هەنێ بێتە کرن. بەڵێ باشە بڕیارەکە تەنها ئێوە وەکو لقی دهۆک داوتانە یاخود بۆ نمونە لقی سلێمانی لقی هەولێری یەکێتی زانایانی ئاینی ئیسلامی کوردستانیش هەمان بڕیار دەردەکەن؟ جارێ بەس me wek parêzgeha Duhokê bes wekî me dîtî ev liqê dijî yê me ev ê di sinorê parêzgehê piştevaniya kirî. Ema ev ez dibînim li Hewlêrê jî bi rastî yanî heke kar li ser bikin çunku êsta ew Quran xwendina ête xwendin li nav pirsêt Hewlêrê de le Duhok niye. Belam em min be karekî baş nazanim eto biçî 150,000 bide kabirayekî Quran bixwînî dibe pare. Ji ku Quran xwendin debî îxlas le gel bîtin. Ji leman pê baş nîne em hez keyn Hewlêrê, Silêmaniyê jî hemîn heman biryar biden da bîte bar sivikiyek. û bîte nebîte zêde mezaxtin çunku bi rastî yanî me me bi çavêt xwe dîtin zadeke mezin bi heder çît eva hin jî guneheke geleka mezin e kulo weşrebu wela tusrîfu vêt mirov îsrafê neketin di îslamê de. Yanî bi rastî ev e xelet bûne ev erfê tenê di nav me de. Carekî تر زۆر سپاسی ئامادەبوونت ئەکەم مامۆستا جیهاد بێسفکی سەرۆکی یەکێتی زانایانی ئاینی ئیسلام لقی دهۆک زۆر سپاس.